Em 8 Adara 2025 li xwedanê felsefeya Jin Jiyan Azadî Serok Apo li tevahî hevalên şehîd taybet hevalên jin ku di vê riyê de canê xwe ji dest dan heta ku karibin vê riyeke azad ji me re nexşekê derxin. Her wiha li tevahî hevjînê şehîda, her wiha li tevahî dayikê şehîda, li malbatê şehîda, li her jinekê, li her qadê em vê rojê li wan pîrozî dikin. Ji xwe 8 Adarê sal bi sal li Şengalê coşa wê, rihê wê ji salê berî wê bêhtir derdikeve ortê. Îsal cudabûna wê ji sala çûyî û sala berê bi rastî xebatê ku îsal ji bo 8 Adarê hat meşandin, yanî wek tajê projeyekî me ku aliyê zihnî em bêjin. Ji ber ku em di aliyê zihnî de paş de mayîn heye. Di aliyê em bêjin zanebûnê de paş de mayîn heye. Di aliyê em bêjin nerînê de, ji aliyê dîtinê de paş de mayîn heye. Ji bo wê îsal giringiya ku hate dayîn di aliyê perwerdekirinê taybet giranî dayîna perwerdekirina mêran ser esasê hevjiyana azad. Yanî mêr perwerde bikin ser esasê hevjiyanekî azad. Her wiha li aliyekî di de giringiya vê rojê bi jin jî dana famkirin, bi jin jî dana hîskirin. Mesela 8 Adarê ne tenê rojekê em cil û berg û xwe bixemilînin, xwe xweşik bikin û derkevin qadan. Em ê ji bo mafê xwe, ji bo heqê xwe, ji bo jiyanekî azad, ji bo tamekî rastî vê jiyanê em bigirin, em ê tekoşîna wê bidin meşandin. Yanî wateya 8 Adarê ji bo me ew be. Di nav ew qasa kar û xebat de bi rastî jî peyama serdemê derkete pêş. Dema ku me plansaziya 8 Adarê daxuyaniya 8 Adarê da, wê çaxê em bendewarî em bêjin daxuyaniya serdemê bûn. A vê sedsalê bû. Niha banga ku serokatî kir, bêguman bandorekî xwe, besmekî xwe li 8 Adarê li ba jinên Êzdî jî da. Em bêjin banga aştî û civaka demokratîk, yanî em weke civaka Êzdî wisa ev bang taybet jina Êzdî muxatabî ruhê me hate kirin. Ji ber civaka herî demokratîk, civaka herî aştîxwaz îro li Rojhilata Navîn de jiyan dike, zerer nade tu kesî civaka Êzdî ye. Niha di civaka Êzdî, di baweriya Êzdiya de dibêje li 72 mileta were rehmê, piştra me re were rehmê. Dema ku ev bang hate kirin, ke inu hinek ev bang rihê baweriya Êzdiya, rihê jina Êzdî xwend. Taybet em weke jinên Êzdî îro bi rehetiyekî pir mezin tekoşîna azadiya jinê, tekoşîna azadiya civakê, tekoşîna ku em karibin ser baweriya xwe azad di Şengalê de jiyan bikin, ev hemî di rihê 8 Adarê de pêkan e. 8 Adarê wê ne tenê ji bo jina Êzdî meselen, ji bo ciwanên Êzdî jî, ji ber ku civaka Êzdî bi giştî 8 Adarê rojane jiyan dike. Rastî mesela em weke tajê ev du sal in em bêjin pêngava giştî ku rêveberiya xweser îlan kiribû ji bo em bêjin ji Şengalê re xweserî, ji serokatî re azadî, ew pêngav yanî li Şengalê de pêşengtiya wê ev du sal e jina Êzdî dike. Bi pêşengtiya tajê birêve diçe. Bi rastî em kêfxweş jî dibin yanî cihê şehnaziyê jî li ba me jinên Êzdî. Heger îro berxwedaniya ku jin li her çar aliyê cîhanê dide meşandin ji bo serokatî, bû wesîleyekî ku dewleta Tirk em bêjin bê zehtê kev zehmetiya de hevdîtina bi serokatî re bike. Îro ev hevdîtinê ku li Îmralî tê kirin encamê berxwedaniya serokatî ye, encamê berxwedaniya gerîlayên azadiyê ye, encamê berxwedaniya jin û civakê ye. Em weke jinên Êzdî jî bi rastî keda me jî em bêjin bêjin besmekî me jî di vê berxwedaniyê de hebû. Ew jî li ba me cihê kêfxweşiyê ye, cihê şehnaziyê ye. Me nav du sala de bi rastî weke tajê jî me rexnedayîna wê gelek cara jî da. Ji bo vê pêngavê em ji bo fîzîkî serokatî azad bibe. Di nav me de were Şengalê û jiyan bike. Em hemil benda wê rojê ne. Dibe ku hestekî cuda be jî lê her jinekî êzdî îro xeyalê wê ye Serok Apo were Şengalê. Em rexnedayîna wê didin ku heta roja îro me berxwedaniya xwe, me tekoşîna xwe nanî wê astê ku serokatî were fîzîkî azad bibe. Lê di nav salekê de bi rastî mesela niha em girîngiyê didin çi li hemla ku me dest pê kir. Em bêjin hemla par serokatî serok mêvanê mala we ye. Yanî me bi civaka êzdî hema hema her kesî serokatî da naskirin. Serokatî kî ye, ji kî derê hatiye, ji kur derketiye, xwedî çi felsefe ye, xwedî nerînekî çawa yî ji bo civakan, ji bo pêkhateyan, ji bo netewan, ji bo jinan. Her wiha îsal berdewamiya xwe hemleya serok bixwîne û bide xwendin. Êdî em dixwazin çi ji wê çarçoveya ku serokatî bi xetê arîd, bi xetê qalin naskirin em ji wê çarçovê derkevin. Êdî derbasî hûrehûrê felsefeya serokatî bibin. Niha di wê astê de em bêjin ev hemla ku me ragihand, 26 ê meha çile ku me hemleya serokatî bixwîne û bide xwendin me ragihand, Di heştê adara îsal de hate pratîkkirin yanî derbasî pratîkê bû. Em bêjin alîkî de semîner ji bo mêra hat yanî hevjiyana azad felsefeya serokatî ye. Em van bi civakê bidin naskirin. Mesela serokatî ji bo jin û mêr bi hev re jiyan bike çi fikrê wî çi ye? Felsefeya wî çi ye? Ji bo mêr were guhertin, guhertinekî bingehîn di civakê de çêbibe. Her wiha broşûr jî hatin belavkirin ser wî esasî. Em bêjin xebatên cuda cuda hatin meşandin. Lafîte hatin daliqandin. Yanî jin ji bo ku destkeftiyên şoreşa xwe biparêze, Pêwîstî parastinê heye. Felsefeya serokatî parastinê yanî serokatî em fêrî parastinê kirin. Parastinekî çawa em bêjin? Ji çanda xwe bigire biparêze, ji ewa xwe her tiştê xwe bigire biparêze yanî ji çand bigire, ji ziman bigire, ji cil û bergê xwe bigire, ji nasnameya xwe bigire, ji welatê xwe bigire, ji axa xwe bigire, ji her tiştê xwe bigire biparêze. Destkeftiyê xwe weke jin em bêjin tiştê hatiye avakirin. Yanî em mecbûr in rêxistina xwe jin biparêzin. Em mecbûr in destkeftiyê xwe jin ji hemî aliya de nasnama xwe jin biparêzin, çand biparêzin, her tiştî biparêzin. Ev hemî fikr û felsefeya serokatî ye. Netewa demokratîk, biratiya gelan, yanî ev hemî êdî hêdî hêdî bi wê wesîleyê em pratîkî dixin pratîkê de. Yani ev îsal cudabûnekî di vî alî de hebû. Ji xwe ev hemle wê berdewam bike. Heta ku serokatî fîzîkî azad nebe, Em ê di vê tekoşînê jî berdewam bikin. Bi wesîle heştê adara îsal wê tekoşîna me li beramberî dagirkeriyê û li beramberî hêzên hegemon, li beramberî hêzên desthilatdar wê ew tekoşîn xurttir bibe, bihêztir bibe. Çi qasî me tekoşîna xwe meztir kir, ew qasî em ê karibin wan jî lawaz bikin. Ev tekoşînê bi çi şêwazî were meşandin? Bi şêwazê civak perwerdekirinê, civak rêxistinkirinê û civak bi rastî ji rewşa unsuriyetê, ji rewşa kerahiyetê tiştê ku hêzên hegemon çandiye em wî rakin, em fikrê serok têxin dewsê de. Em biratiya gelan têxin dewsê, em hevdu qebûlkirinê têxin dewsê, em tenazul, dilnizimbûnê em vê têxin dewsa wê de. Ev jî wê bi tekoşîna me jinan mîsoger bibe. Niha her qadê bi rastî jî tekoşîna jin di asta herî jor de ye. Îro li beramberî dagirkeriyê jî jin tekoşînekî bê hempa didin meşandin. Li beramberî tecrîda ser serokatî jî jina di astekî herî jor de tekoşîn da meşandin. Di Şengalê de jinên Êzdî tekoşîna herî mezin dan meşandin ji bo azadiya fîzîkî, ji bo xweseriya Şingalê. Niha li her derê jî jin tekoşînekê didin meşandin. Ê ev tekoşîn jî bi mezinkirina em hêza xwe meztir bikin, weke dibêje fikrê xwe berfirehtir bikin, em karibin bêhtir hevdu himbêz bikin, hevdu ew bikin. Niha xebatê pêşiya me jî ew e, em jinên Iraqê hemî bikişînin nava vê tekoşînê. Niha hewldanên me yanî em vê fikrî, vî felsefê û her kesî bikin şirîkê vê tekoşînê. Hewldanên wê pir mezin hatin meşandin rastî. Mesela bi wesîleya Sisiyê Tabaxê em bêjin salvegera fermanê weke tajê me konferansek li Bexdayê çêkir. Ji hemû muhafazata. Him siyasetmedar bûn, nûnerê munezema bûn, ew bûn beşdar bûn. Lê ji bo ku jin yekîtiya jina çênebe her kes taybet hêzên dewletê, taybet hêzên hegemon gelekî ji yekîtiya jina ditirsin. Gelekî ji îradebûna jin ditirsin. Her tim kêfa wan tê jin kole were dîtin yan jî jin li gorî dilê wan tev bigerin. Lê îro em karê ku didin meşandin, tekoşîna em didin meşandin, zanebûna ku em didin meşandin jinên bi îrade derkeve pêş. Niha dewlet ji wê yekê pir ditirsiya. Ji bo wê her cihekî ku em dest davêjênê heger jê tê mubaşer mudaxele dike. Deriyê ku em vekin ew derî digirin. Lê dîsa jî ruxmî wê jî berxwedaniya me di asta herî jor de niha îro di Iraqê de tajê tê naskirin. Tevgera jin tê naskirin. Jinên Êzdî ku xweş xweliya xwe ava kirin. Rastî niha ne Iraq kari vê vî tiştî bigire, pêşiya vî tiştî bigire, ne zilam kari vî tiştî bigire, ne PDK kari pêşiya vî tiştî bigire, ne hêzên navnetewî kari pêşiya vî tiştî bigire. Niha jina Êzdî a ku xweşxweliya xwe ava kirî, bandorekî pir mezin li ser tevahî jinên Iraqê çêkiriye. Heger bixwazin nexwazin weke nemûnekê derketiye pêş. Ev tiştê ku derketiye pêş ji bo me jinên Êzdî qaîdekî ku em tekoşînekî xurtir bidin meşandin. Yanî niha me esasiyetekî xwe li Iraqê de dayî avêtin. Weke esas. Heger me ji bingehekî xwe xurt me dayî avakirin. Rixmî êrîşa jî ev tekoşîn xurtir tê meşandin ku demê pêş em xebatên hevbeş ji bo ji bo him ji bo azadiya serokatî, ji bo şerê dagirkeriyê ku li ser jin tê meşandin, şerê qirkirinê ku li ser jina tê meşandin, şerê dagirkeriyê ku li ser axa Iraqê tê meşandin. Ev dagirkerina ku li ser axa Iraqê tê meşandin, ev êrîşên ku li ser axa Iraqê tên meşandin, ji bo em pêşiya wê bigirin em ê tekoşînekî hevbeş Ev jî xebatê wê di astekî de hat meşandin, wê bi demê pêşiya me jî de wê ew xebat berfirehtir bibe û îradaya wê û îdîaya wê jî meztir bibe. Yanî Serokatî ev banga wê a dîrokî bi wesîleya 80 Adarê weke dibêje 80 Adarê li me kir di 80 Adarê. Yanî wisa coşa wê, moralê wê, hêza wê asta kir asta herî jor de li ba her jinekê. Niha ji roja peyam hatiye dayîn heta niha li her qadê jin di nava bangê de ye, di nava serhildanê de ye, di nava şahiyê de ye. Ji bo wê em bêjin serokatî niha ji bo me civaka Êzidî jî peyam şand. Teb'an em gelek kêfxweş jî bûn. Yanî rastî ew bang kete nava dilê me de. Jinên Êzdî û nava civaka Êzdî jî de. Îro roj heger serokekî, rêberekî, feylesûfekî navnetewî, Serok Apo ne serokekî ji rêzê ye. Îro serokekî ku bi milyonan însan li pê wî ye. Heger qediya me Êzdiya, doza me Êzdiya, baweriya me Êzdiya li ba wî girîngî, xwedî girîngiyekî mezin e. Ev ji bo me jî watekî xwe yî weke civaka Êzdî, civakekî mezlûm, civakekî ku hatiye pelçiqandin, civakekî ku tu kes wê nas nake, civakekî ku tu kes îtîrafê jî pê nake, civakekî ku her tim li serê wê ketiye. Serokekî weke Rêber Apo bangawaziyekî ji me yanî em bêjin peyamekî ji bo me wisa belav ke civaka Êzdî heftê fermana heftê û siya weke bibe ji nû vejînekê bi rastî girîngiyekî xwe pir mezin heye. Meselen teşcîeke Moralekê jî ku karê xebatê me deh sala dayî meşandin, em jî wek civaka Êzidî jî ji xwe re wisa pênase dikin ku weke zayendekê ye ji bo me, ji nûbûnekê ye ji bo me. Îro civaka her kesekî îtîraf pê nedikir lê îro her kes hesab jî jê re dike. Ev jî bi saya fikr û felsefeya Serok e. Civaka ku rojane ferman jiyan dikir lê îro xwedî parastin e, îro xwedî rêveberî ye, îro xwedî îrade ye. Jina ku her roj sûka de dihate firotin her serdemekê de, ti serdem tune ye ku jina êzidî tê de nehatiye kolekirin û nehatiye firotin. Lê îro di Şengalê de di şexsê jina êzidî a ku hate kolekirin, Îro jina êzidî xwedî îrade derketiye pêş, xwedî cesaret derketiye pêş. Ku ji her kesî re ku li ser wê gef e, tehdîd e, meydanê dixwîne. Ev jî bi saya fikr û felsefeya Serok Apo ye. Riya ku me min destpêkê jî de got, weke baweriya Êzdiya jî ku her tim Êzdî di wê baweriyê de ne, tiştek ji zererê dernakeve, tiştek ji tehdê dayînê dernakeve. Riya herî baş riya qenciyê ye. Riya em bêjin ti ji civak ti her tim aştîxwaz be. Peyama Serokatî ew dîsa ji bo me mîsoger kir ku em weke civaka Êzdî şervanên herî rast li ser fikr û felsefeya Serok dimeşin. Em weke baweriya Êzdatiyê jî bawerî berê jî me got felsefeya Serokatî baweriya Êzdatiyê herî nêzî hev in. Dîsa banga Serokatî ya Aştî û Civaka Demokratîk û taybet peyama wî ji civaka Êzdî ya ji nû de vejînê dîsa ev ji me re da mîsogerkirin ku bi rastî jî em civaka Êzdî herî nêzî fikrê Serokatî ne û Serokatî herî nêzî me ye. Ji bo wê jî em vê bangê weke çi dibêjin weke ferman fermanekî yanî weke fermanekî ku ji me re tê em vê tekoşînê mestir bikin. Weke telîmatekî ku em vê xebatê ku me dayî meşandin xebatekî rast e, riya me ew e û bêhtir bi israr ser hedefa xwe de biçin. Banga serokatî jî ser wî esasî be. Heta jinên êzdî azad nebe, heta civaka Şengalê demokratîk, Di nava aştiyê de bi hevdu re hevdu qebûlkirin, hevdu naskirin, nasnama hevdu îtîraf pê kirin, yek yekî înkar neke, li ser wî esasî jî bi taybet em ê jinên êzidî pêşengtiyê ji wê re bikin û pişt re jî tevahî em ê pêşengtiyê ji tevahî civakê re bikin, em karibin bibin hadîne himbêzkerê ku em Şengalekî weke dilê Serokatî ava bikin. Bi wesîleya heştê Adarê û bi wesîleya banga Serokatî em li ji vê derê ji Şengalê heta bi Îmralî silav û hizkirinê xwe weke jinên Êzdî bi bihna nêrgiza ji Serokê Netewî re, ji xwediyê felsefeya Jin Jiyan Azadî re em rê dikin. Her wiha banga me ji bo tevahî jina ye, bi taybet jinên Êzdî ye ku beşdarî bi coşekî mezin, bi rihekî xurt beşdarî heştê Adarê bibin. Heştê Adarê bikin wesîleyekî îradebûna jin, azadiya jin, aştî û demokratîkirina civaka Êzdî û tevahî civaka Şengalê.